Hunerî. Wey tu bi xêr hatî destana Arîn û Viyanan, Sembola Birîtan û Zîlanan, Serhildana jina Emînî û Amara. Wey tu bi xêr hatî cejna Jin, Jiyan, Azadî, Jin, Jiyan, Azadî, Jin, Jiyan, Azadî, Jin, Jiyan, Azadî. Bîranîna şehîdan ronahiya riya me ye. Roja Jinan, Cîhanê 8ê Adarê, Rêber Abdullah Ocalan nameyek jinan re şand. Naveroka nameyê Rêber Apo şandiye wiha ye, Mêzandin û ezweriyeke her kesî ya subjektîf a jinê heye, an jî laneta xwe heye, an jî kûrbûna xwe. Ger di cîhanê de em lanet heye, qala xwedîtiyekî bikin, ev koka xwe ya jin bê. Ji min re hîn rast Ji min re hîn rast im heta wek zerûrî tê dîtin. Tişta ez ecêb dibînim zilam hemû hemû yek destiyên zanînê. Dema emrê sosyalîzmê derba ji cîhana ajalan qutbûn. Tenê pîvanên wekhev, azad, etîk û estetîk yên bi jinê re wek. Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Em 8ê Adarê mîmarên azadiyê li Rêber Apo pîroz û bimbarek dikin. Şehîdên ku di xeta azadiyê de tekoşîn kirin û gihîştin asta şehadetê, em wana bi bîr tînin û bejna xwe li hemberî wan ditewînin. Kesên ku îro ji bona azadiyê tekoşîn didine meşandin, ji ber ku heştê Adarê jî roja tekoşînê li dijî zilmê ye, dijî newekheviyê ye, dijî zilm û zorê ye, ji bona we jî îro ku eger em heştê Adarê li vê meydanê pîroz dikin, ji ber ku em îro jî him Rojhilata Navîn û him de jî wekî Rojavayê Kurdistanê em di nava tekoşîneke bêhempa de ne. Em ev tekoşînê bigihîne azadiyê ye. Ji ber ku azadî, wekhevî, demokrasî bi rêkê tekoşînê tê meşandin. Jiyan azadî! Bavê zarê min, çar zarokê min hene. Dîrhafrê hate girtin. Va bû du meh û 13 roj. Ez nezanim bavê zarokê min şehîd e, ez nezanim bindest e. Heger ku şehîd e, em şehîdê xwe dixwazin. Heger ku bindest e, bira bindestê me bên berdan. Ji ber ku pêşî tê Îd û Erefat in, istê zarokê me xar in, zarok bavê xwe dixwazin. Zaroka piçûk in nizanin. Ê me tewre çûk emrê xwe çar sal in. Gav gav dibê ka bavê min. Dê me bavê min ne mal. Ê çûçik nizane ema ê mezin dizanin. Dizanin ber xwe bela kin. Ez bi hêvî me va dengê min bigê dewleta gişkî re. Bavê zarokan ne yek e û ne didî ye, gî girtî ne. Em dixwazin va hêsirê me berî Erefatan bigên malê xwe, kêfxweşî bidin zarokê xwe, kêfxweşî bidin Xwedê xwe. Bavê zarê min çû Dîrhafrê ji ber ku pişt welatê xwe bigirê, pişt malbata xwe bigirê, pişt bajarê xwe bigirê, neçû ku dijmin bikujê. Ama pişt dijmin ew xapand. Dijmin ew xapand. Va bû tu me û Sezaro bê xeber e. Heger ku xebera xwe ku heger sax e bira bê sax e. Heger ku mirî ez şehîdê xwe dixwazim. Ku şehîd e jî ez pê razî me. Serê min pê bilind e. Berxwedan jiyan e! Berxwedan jiyan e! Bedew im. Ger win termê min ji avahî û baniya bavêjin, dîsa ez bihêz im. Ger win nasnama min di nava qîlê xwe de bihêrin, dîsa ez namirim. Berdane.